Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Gelo edi em dikivin zilletel çil salî. Ev sehnaya di kitaba me de ku em hemî pê dizanin dem bi dem tê bîra min û ez ditirsim û dilerizim û merak dikim. Gelo em ê heman dîmenê bijîn wê ev yek bê serê me jî yan na. Wê demê Musa ji xelkê xwe re got. Başî û qenciya ku Xwedê li we kirî bînin bîra xwe. Çaxa ku pêxember ji nav we rakirin û hûn kirin hikûmdar û ya ku nedabû tu kesî dabû we. Ey gelê min, herin têkevin axa pîroz a bajarê Qudsê. Ewa ku Xwedê ketina wê li we ferman kiriye û ji tirsa dijmin li paş xwe nezîvirin û mêze nekin. Yan jî hûnê bi ziyanî yanî destvala vegerin û hûnê berbat bibin. Gotin ey Musa, bêşik û bêguman li wir qewmekî zordar heye. Heta ku ew ji wê derê dernekevin, em ê neçin wir. Lêbelê eger ew ji wir derkevin, wê demê em ê herinê. Du zilamên ji Xwedê tirs, ên ku Xwedê qencî li wan kiriye gotin. Di derî re têkevin serwan zaliman. Dema hûn di derî re ketine, êdî hûn bi ser ketine. Nexwe eger bi rastî hûn mu'min û bawermendin, xwe bispêrin Xwedê. Gotin ey Musa, heta ku ew zaliman li wî bajarî bin, em ê qet neçinê. Nexwe tu û Xwedayê xwe herin wan re şer bikin. Bêguman em ê li vê derê rûniştî bin. Musa got, Xwedayê min, ez ji nefsa xwe û birayê xwe pê ve tu kesî nikarim. Êdî tu me û civata ku ji rê derketiye ji hev cuda bike. Xwedê ji Musa re got, êdî ew bajar heta çil salî li wan hatiye heram kirin. Di cihê xwe de ew ê li hevdû gêj bin û bi gêjîtî bigerin. Nexwe tu ji bo civata ji rê derketî xemgîn û bi huzn nebe. Maîde 20-26. Ew kîne? Di wan rojan de nüfusa İsraîliyên ku şûr di destê wan de bûn, di navbera 26 salî de bûnin. Ev nüfusa ku salên wan navborî ev çil salên li çolê di nav zilletê de manine. Şerefa ketina axa pîroz û fetha wê ji destê de û heya ku jî hayat û jiyanê bin. Ev nüfus bi devahî dimire û ev rûmet û şeref wê ji nüfusa ku di heman umrê de şûna wî digire re bê dayîn. Deka bêjin, ma Rebbê me naxwaze ku em wek musilman têkevin Gaze, Qudus, Mescida Aqsa û Lubnanê û me mecbûr nake. Ma pitik, pîrek û keçên li wir nebenda me ne. Me di vê karê de mesûl nabînin. Ma bi taybetî ji heftê cotmeha sala 2023 vir ve li çavê me mêze nakin. Tiştê tê fêmkirin ku em jî bi heman awayî dibêjin tu û Rebbê xwe biçin şer bikin, em ê tu carê tê nekevin, em li vir rûdinin. Li vê derê ev encam derdikeve holê, em ê jî di heta çil salî di nav zillet û bêrûmetiyê re bigevizin. Em ê li ser vê halên xwe bimirin û biçin. Baş e, gelo wexta em bimirin û biçin. Desta ku di şûna me de bê wê vê karê bikin yan na. Di destê me de di vê warê de delîlek heye yan na. Baş e, gelo Yûşa bin Nûneyê me heye yan na. Ger hebe jî wexta me umrê xwe di nav zilletê de qedan dibû û em çûbin çi maneyê vê yekê heye. İzzeta ku piştî me tê, piştî mirna me tê wê me xelas bike yan na. Xweda aqibeta me bi xêr bike.